پیروزباهی نوروزین li Amedê Partiya Demokratîk ya Gelan HDP di pîrozbahiyan de tevlîbûnek Kurd pêk anî û berbijêrên xwe yên hilbijartinan carek din danasandin. Ji bo berbijêra bajaroka Kayapınarê Kezban Yılmazê pîrozbahî li dijî dijwariyên ku ew rûber tê wekî bûyerek xweş û piştvaniyê ye. Yine aynı şekilde gelek caran hêzên ewlehiyê bi enqez bingehên me yên dengdana dorpêç dikin û rewşeke bitirs ji alîgirên me re çê dikin. Operasyonên polîsan dijî partiya me dîsan dest pê kirîne. Li gel jimareyekî zêde bendkiriyan û girtiyan. Li Amedê ku piraniya wê Kurd e hebûnek girseyî ya evlîkariyê heye. Herem bi deh salan e navenda serhildana PKK'ye ku rêxistinek cudaxwaz e. Zêdetirê heştê şarederên HDP bi îddiayên alîkariya PKK hatine girtin û şûna wan da ji aliyê devletê ve qayyum hatine şandin. Kanalên televizyona ve şana reklamên HDP red dikin û medyaya serekê jî cih nadevan. Bilî van bûyeran berbijêr Yılmaz kempenya xwe didomîne. Ev helvesta partiya wê ya HDP di navbera hinek kesan da dilsoziyek pêk tîne. Tu nikarî hez bi xemgîniyê nekî li ser vî helwîstî. Ferq û cudahî hember HDP dê tekirin. Ew nikarin beravaniya ji xwe bikin di dezgehên ragihandinê de. Zor bend li ser azadiya me heye. Li Amedê gelek kes bo nûçeyên HDP kanalek televizyonê ya ji Ewropayê weşan dike temaşe dikin. Medya civakî jî beşek girîng ya kempenyaya HDP'ye. Çok yaygın yani. Telefonên destî zor berbela bin û her tem di destê xurtan de heye û her wisa pîrokalan heye. Bû nimûne xwebexiş hene jiyana wan pitir ji 5 salan wêne û videoyan digirin û hevbar dikin. 50 yaşında arkadaşlarımız bile var yani. Serokoma Recep Tayyip Erdoğan hişyar dike ku dibe ku ev şarederên nû yên werin hilbijartin ji şaredartiyê bixînin. Berbijêr Yılmaz goh nade vê gef û tehdîdê. arkadaşlar Hevalên me ê niha girtîne û li bendîxanê ne karekî xirab nekirîne. Wan hewl dida da ku baştirîn karî ji bo xelkî bikin. Her wisa em şûnpêkên wan berdewam dikin. Em dê alaya xwe her heldîn û eger hikûmet me jî bend bike, hevalên me wê li dûv me debên û xebata me berdewam bikin. Li vê heremê hilbijartinên roja yekşemê ew ê di navbera Erdoğan û HDP da bibe qada şerê îradeyê.